Çîn sindoqa wan wek grûpê Kupîtk Çiyavanî. Tamam. Oh hey. Nehmedî hosa çîn bira hosa hosa. Hat rêka xwe de çîn bariya jî çînî. Bariya. Çend du kîlo sê kîlo bariya. Her cayekî hem çînî ya bila oturekê de hem çînî. Gevarkî. Xilbermiş gerçi. Belki de bacı. Bas bas. Em li gel deft şikefta helameta li bajarê Dihokê. Ev şikefte dikevîte beramberî girê Me'lesaya yan ku girê Maltayê ku dibin wekî dergehek bo geliyê Dihokê. Ev menhûte şilayê şahê Aşûrî Sinharîbî hatiye çêkirin berî 2500 sala wekû hêmayek bo serkeftina wî li ser Îlamiya ên Îranî. Bi rastî jî wekû em dibînîn gelek yanî kartêkirina li vê menhûtê bûyî yanî heta ku kartêkirina sirûştî jî ku baran bin yan edî berf lêkirî hindekê wî îhtîmalê berze kirî. Destê xelkî jî yê gihiştiye. Xazî perjanek hat va çêkirin beramberî vî ew ê dî ku ne her kesekî bihêtin nivîsîna ser bike, hêdiya ser bike. Rastî ev jî wekî şînewarekî ye, şînewarekî ye bo devera me, bo Kurdistanê. Mixabin bila dest her kesek nehêtin destê xwe bikete ser binivîsîtin û pêdiviye jî rêveberiya şînwar yanî rastî rolek hebî di parastina vî şînwarî de ku nîva cergê parêzgeha Dihokê de cergê bajêrê Dihokê de.